Zaxo xwedan cihek stratejî û dahatên mezin e. Gomirka Îbrahîm Xelîl û nafta Tawkê nimûneyên vê çendê ne. Lê ev devera zengîn bi samanên sirûştî, akinciyên wê ji dest bêkarî û hejariyê dinalin. Çavdêr û çalakvanên Zaxo dibêjin, Ew ê bi dilê parta desthilatdar nebît, elbayî pîvazekê jî naçît. Lewma ji ber hebûna hejmûna hizbê li ser damûdezgehên hikûmî, îdara serbexwe ya Zaxo neşit çi guherînên baş peyda ket û çi tişta li xelkî zêde ket. Ku Zaxo devereka stratejî ye û devereka li ser sinorê sê dewletan e. Ev e nuke gumirka Îbrahîm Xelîl e. Xelkê Zaxo wek ku pêdivî jê mifadar nebûye. Ev e nuke tawka nefta tawkê ye. Xelkê Zaxo wek ku pêdivî ji nefta tawkê mifadar nebûye. Xelkê Zaxo gile û gazinde gelekê teyîn rêja hejariyê, rêja bêkariyê, koça genca ev rike li Zaxo tiştekê berbelav e nayê di veşartinê. Ez bawer im îdara serbixwe ya Zaxo yanî ev kêşê di Zaxo heyn neşêt ew îmkaniyate nîn an ew şiyane nînin wan kêşa çareser kir. Çiku vê gavê meselen Zaxo bo nimûne hizba deselat fezakê hizbayetiyê yê tox yê peyda kirî nefesa li xelkê teng kirî yanî îhtîmale kesekî heye gelek bispor e gelek bawernameyê ten gelek xudan şiyane bes eger desthelat ne digel di hizba desthelat bit kes elwayî pîvazekê jî napîvit. Çalakvanek jî dibêjît, Hêjta xelkê Zaxo bo îmzayekê yan morekê diçine Duhokê û çi guherînên kargêrî peyda nebûyne. Her wisa dibêjît, Mafê xelkê me ye ji dahatên Zaxo mifadar bît, ka çawa bêy heq gendelkar ji vî dahatî mifadar bûyne. Erê rast e Zaxo eger bo îdareyeka serbixwe pêdivî ye pişkek ji evî dahatê ji Zaxo bo hemî Herêma Kurdistanê diçit û hemî gendel pê sûdmend dibin em jî weko xelkê Zaxo em pê sûdmend bibîn bes heta niha me tiştek jê nedîte em çaverê dikîn ku eger hato ev navê hinde mezin bihayekî hinde mezin jî bi xelkê Zaxo bêt danê eger tu bêjî tiştek hate kirin piştî îdarebûna Zaxo nexêr nehate kirin eger tu bêjî xelkê Razî ye nexêr ne razî ye. Tu sekî encama dê zanî xelkê bi şêweyekê gelek ciwan ev desthelat e, ev ev layanên siyasî jî siza dan. Ez niha weko kesek yanî pêdivî bi cewaz abîm wî demî ez êkser çûm Duhokê kewate ez nebîme îdareka serbixwe kewate ew xitma pêdivî ez biçim Duhokê nehate di Zaxo de yan jî karta zanyarî xelkek êdî naçar nebit ji Zaxo biçit bo Duhokê vê qonaxa hinde dirêj bibirit. Heta xidmek yan tewqîekê wergirit heta karteka zanyarî çêkit. Biryara bi qezabûna Batîfa û paşan îdareya serbexwe ya Zaxo bi tenê li ser kaxezê mayne û ta niha çi guherîn di berjewendiya hevwelatiyan de peyda nebûyne û hêjta hikûmetê bel serberî nedanaye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Zaxo.